Rewşa aborî li Rojavayê Kurdistanê pir xerab bûye. Berê deverê ber bi bobelateke aborî ve ye. Jiyan pir zehmet e. Aboriya xelkê jî pir lawaz e. Roj bi roj nirxê dolarî Emerîkî beramberî lîreya Sûrî bilind dibe. Xelk dibêjin eger ne ji alîkariyên derve be, rewşa wan dê pir zehmet be. Lê kesê ku tu zarokî wîn li dervî Rojava tune be, ew nizanin çawa debara jiyana xwe dikin. Xwedê ne ji derve bana, alemê şehadî kiribana û alemê nêzî miribana. Bes em hêvî dikin evê mesûl û evê mesela ji bavê xwe re bêjim ê va va hemet meşênin û hemû tiştî gerek em musaedekê vî miletî re bikin. Welleh alem nêza miriye. Bedlek bûye bi hilqasî tenekak zeyt bûye bi 32,000 wereqe wê çilo bike. Em ji vêna dixwazin ino ev dolar dakeve û îstixlalî em dixwazin ji cemîê mehelatê tîcarî û xaseten simanê xaset simanê çavê wana li miletê wa be. Nirxê dolarê Emerîkî beramberî lîreya Sûrî 4500 derbas kiriye. Wate mûçeyê fermanberê Rêveberiya Xweser nêzî 40 dolarî ye û yê hikûmeta Sûriyê 10 dolar in û gerek bi van pereyan debara jiyana xwe ta dawiya heyvê bikin. Ew ê çawa bikin kesek nizane. Pereguhêr dibêjin ku lîstikek pir mezin li Sûriyê çêdibe û kesek nizane rewşa aborî di rojên bê de dê çawa be. Dolar bilind dibe, em jî nizan çima bilind dibe ku dibê wa li Şamê wiha bû li vir wiha dibû dibê wa dadikeve dadikeve bes ana qiyametkî gelkî wiha bû giya 5000 teqrîben giya 5000 a ser Sûrî û ana îro çend ro hêdî hêdî dadikeve be ji ew daketin jî nema yanî bûye tirsek yanî û mecala daketina gelkî jî heye û mecala bilindbûna gelkî jî heye yanî ji xwe wilo xerabtir bûye. Wextê ana ku biha dibe em zanin biha dibe, ku disekine em zanin disekine. Lê ana yanî em dibê belkî bibe 3000 a, belkî vega 6000 a, belkî here 10,000. Nirxê dolar li Şama paytext tê destnîşankirin û diyar e ew jî ji destê Benga Navendî ya hikûmetê derketiye û ketiye destê hin bazirganên pir mezin de. Her wiha bazara reş ku ew nirxê dolar bilind dike. Karînên Rêveberiya Xweser jî bo daxistina nirxê dolar tune ne, ji ber ku piraniya keresteyan ji derve derbas dibin. Lê baceya vê yekê welatiyên sivîl didin ku bi zehmetî roja xwe bi dawî dikin. Ekrem Salih Kurdistan 24 Qamişlo.